به هزاران کس لمکسیکو سیتی پایتخت مکزیک کمبون دا کل مراسم مشا دم سالا کریسمسی به ناو بولوفیست بجدار بن. بولو که هر چکا پولاره به بالون اکا مزن وک بابا نویل هاتیه چه کرن. Ez pırjê hez dikim. Ji ber ku bi baweriya min ev merasîma meşa Krîsmîsê ji bo me hemiyane. Ev tiştekê ku em hez dikin bibînin. Herçend ez pîr bim jî. Lê di her rewşê de em hîn jî ji dîtina hirçên Teddy û Spider-Man kêfxweşin ji ber ku ew zaroktiyê tînin bîra me. ev merasîme hizr û bîra mirovên bi temen dibete serdemên zarokiya wan. û bo demekî xwe di wî temenî de dibînin. Ev tiştekî pir xweş e. Balon pir xweşikin. Hûn bi tevahî hewaya ser salê hîs dikin. Ev zaroktiya min pir tîne bîra min. Ji ber ku pêlîstokên ku min di zaroktiya xwe de pê dilîst hene. Ya rast ev e ku ez ji hatina vir û ji bîranîna demên berê pir kêfxweşim. Çend hunermendên din wek Karolîna evê boneyê bi delî ve dizanin ku bi mûzîk û semayê nimaşên xwe pêşkêş bikin. Bapêr Şêrwanî, Dengê Emerîka.